Roja parêzgehbûna Duhû bi kernevalek cemawerî hat saxkirin. Di vê kernevalê de mewkibekê tirimbêlan keftine cadê girêdayî rêveberî û dam û dezgehên mîrî bûn yên qeza û parêzgeha Duhok. Ku her qezayek yan deverek bi çi navdar e ew kiribû mînakê deverê an ku dikarîn bêjîn keltûrê deverê bi tabloyek hunerî mezin ser tirimbêlê hatibû dirustkirin û nîşa cemawerî hate dan. Pekefta derbasbûna 47 sala li ser parêzgehbûna Duhokê evro çaremîn kernaval hate encamdan ku li demjimêr 5 êvarî ew kêbirkiya di navbeyna saziya û taka da ku bi seyarê Filat û Kurdistan bûye. Ta demjimêr şênbên heft, heft û nîvê ahenga hunerî niha dê dest pê ket, beşdariya komeka mêvanê biyanî û navxweyî ser astê Herêma Kurdistanê û ser astê Munazama Nîvdewletî jî dîsan. Gela pê xweş me bikel kernavala bajarê Duhokê de beşdar bûyîm û amade bûyîm. Hestekî gela mezin e ev ka danê nike Kurdistan tê de vê azadiyeke wisa baş, vê emniyeteke wisa baş. Ev xelkê hemî li vêrê kom bûyî dest xweşiyên hemî karmenda dikin dezgehên emnî hemî kesa taybet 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 hemî pêşmergê Kurdistanê amadebûna wana hêz û şiyanê wana em çên vê karî hemî encam didin. Kernevala ev sale ya cuda bû ji her sal, çunke bi hebûna qeyrana darayî ya Herêma Kurdistanê tê de derbas dibît, kartêkirina xwe hebû li ser rêwresmên Kernevala çarê ya parêzgehbûna Duhok. Dîsan babetê rîfrandûmê jî cihê xwe di nav vê kernevalê de hebû. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.